Ji ber dijwarî û dirêjahiya demê krîza darayî, bazarê cilûbergên bala li Zaxo germtir bûye. Her çend destê duyem jî bin, lê ji ber erzaniya bihayê wan, çavê beşeka xelkê tijî kiriye. Bawer ke hema min bi xwe nuke şeş eyalêt heyn. Şeş eyalêt heyn. Du sêkek jê meselen li meheda dixwînin. Ew çin bi xwe yê di marka dikirin. Yê di biçûkê fehm nekin em tên bi wan yê di bala dikirin. Yanî yeke ew jî biçek mezin bin fehm bikin bawer ke ew jê bala qane nabin. Erê wella. Cilkê di bala hem parê wê kêmtir e. Alem neçim çin yê ev markêt ev markêtê di mezin e vê cilka kes neçe tiştê di giran bikirit. Berhevtir tên cilkê Biçîka yê mezina yê sî'rê wan minasib bit. Sererayê vê yekê ji ber kêmkirina bihayî ji layê dikandaran ve zirar bi hin dikandaran ketîne. Dibêjin ji ber ku qeyrane neçarîn bi her bihayekê hebêt Kelûpelên xwe dîv xwesteka kiryarî firoşîn. Muşterî kêm bi tu mecbûrî yê bêt hema tu bigirî. Mana we ye. Wextî tu digirî jî dîv dilê wî ye ne dîv dilê te ye ser û ema bi mirov her dikevitê her du nahiya jî madî jî û menewî jî û ev teba hemî ser patka me ye vêrê û were siharê hemiyê bîne derê û êvarî bike jûr di mahîkê yewmîye havroke îstîftahî me nevekiriye taze. Li Zaxo du bazarên serekiyên kelûpelên bala hene ku piraniya wan ew kelûpel in yên ku ji layê Ewropiyan ve hatîn bikarînan an ku destê duem in. Lê ji ber krîza darayî ew kelûpel ji bo beşeka welatiyan bûyîne destê yekem. Roj bi rojê bandora krîza darayî li ser welatiyan dijwartir dibe. Ji neçarî û kêm derametî û berîkên vala, beşeka welatiyan berê xwe din dikanên bala. Lê dibêjin eger rewş bi vî awayî be, renge dahatê de kirîna wan jî estem be. Xerîb Mecîd, NRT, Zaxo.